Ana Hacê bîra çîrokan. Xezîneke pir mezin bexşande min bi hevokên efsûnî. Ez ê îro ji wê xezînê we re çîroka bextê Emerê Hiso parîve bikim. Çend meha berî vê bû. Têlefona min cihekî peyda kiribû, min geriya xwe da naskirinê. Lê navbera me de rêya rojekê hebû. Ez Qersê bûm, ew jî rojavayê Tirkiyeyê Çorluyê. Ji min dixwest ku ez herim û çîrokê wê guhdar bikim. Ji ber ku wê 140 çîrokê min hemû guhdar kiribûn. Li hev hat, mehekê şûnda riya min Îstenbulê ket. Ana Hacê bi xarziyê xwe erebane kişand, ez hildam birim mala xwe. Ez ku çûm malê sifreke wisa daniye, tenê şîrê teyrê baz kêm e. Em ewilîn ser sifra xwe rûniştin. Ji du xwarinê malbatê ez û Ana Hacî em tenê hiştin. Min lênûska xwe derxist, danî, tivdarekê qeydê dikir ku min dît Ana Hacî tiştek kire nava lênûskê. Min lê mêze kir ku pere ye. Bi ku Ana Hacî tu çi dikî? Got law mixabin karê hûn dikin pere nake. Ev tenê ji bo şîrnayiyekê ye. Ana Hacî 76 salî bû. Keça Uzoyê Evdile bû. Bîra wê pir xurt bû, çi dîtibû, jiyabû û bihîstibû qeyd kiribû. Ji malbata wan re dibêjin Seydoyî. Çar kurê kalkê wan ê Seydo di salên 1840, 1850 de koça xwe bar dikin ji gundê Kinyaza Makuyê tên herêma Qaqizmana Qersê. Li gundê Qeregunêya Mezin de li ser piyê Çingil Hesen datînin gund şêr nikin. Ji wê şûndatir navê gund gundê Qeregunêya Seydoyiya ye. Ana Hacê wan 24 salan berî niha koçber bûbûn ji Qeregunêya Seydoya hatibûn Çorliyê koça xwe danîbûn. Ew çîrokên ku Ana Hacê behs kir yek ji ya bextê Emerê Hiso bû. Emerê Hiso wan çar biran e. Navbera gundê wan, gundê Qeregunê ya Seydoya û gundê Axtamê de. Pevçûnek çêdibe. Nadoyê birê Emerê Huso tê kuştinê. Xayê kêrê mezinê êl, eşîr û heremê dikin navçîtiyê ku wan li hev bînin. Dikin û nakin Emerê Huso li hev nayê. Sond xwariye yê kujerê birê xwe bikuje. Salek ji ser kuştina Nado re derbas dibe. Emerê birayê wî li hev nayê. Yê heyfa birê xwe hilde. Payîza derengî ye gundiyên Qeregunê yê çûne zozana ji bo payîzeyan vegerine gund. Lê hê mala Emerê Huso daneketiye. Ji nişkava berfek dest pê dike. Ber be êvarê dike bager. Çav çava nabîne, tarî jî ketiye erdê. Siyarek rêya xwe winda dike, nîvruhî xwe davêje konê Emerê Huso. Emer wî nas dike, lê xwe xama davêje. Nêvan hildidin hundir, nêvan ku xwe tê dibîne ku bi lingê xwe ketiye dafikê. Yê hatî kujerê birê Emer e. Kujerê Nado ye. Emer dibîne ku ruh lê kişiyaye, ditirse camêr diqîre, dibêje Gulîzer, zeo! Min û xwe qurbana mêvan kin, mêvan cemidiye. Kuçik dadin. Kuçik tê dadan, berdîrekê serjê dikin, nêvanê xwe têr dikin. Ne Emer jê dipirse, ne jî mêvan behsa xwe dike. Li vîna zû bi zû datînin, Emer ji bo şêniyên malê tiştekî neynin serê mêvîn ciyê xwe li kêleka mêvanê xwe datîne. Serê sibê re taştê didê, dema mêvanê rêkeve ew jî hespê xwe siwar dibe, tivinga xwe hildide kêleka mêvanê xwe dikeve. Wî heya sînorê gundê wî dibe. Dema yê vegere dibêje camêro nebêje Emerê Hiso fehm nekir. Nizane tu qatilê birê min î. Lê ji bo xatirê xalifandinê min bêbextî nekir. Ez navê bêbextiyê naynim ser xwe. Lê bila haja te te hebe, bêxem nebe. Ji vê saetê şûndatir tu ku rastî min bêyî Ez ê te bikujim. Ha jî xwe hebe. Ew xwarina te jî xar, bila te xaş helal be. Camêr diçe, diçe gundê xwe. Camêr dema ku vedigere gundê xwe, cumeet dorê dicive, dibînin ku halê wî ne hal e. Dema jê dipirsin, ew jî behsa bextê Emerê Hiso dike. Dikeve nav êla xwe ji bo lihevhatinê berdêlekî berhev dike, kefenê xwe distîne dike bin piçenga xwe û bi tevlî çend pizmaman berê xwe dide Qerekunê. Tê mala Emerê Hiso. Dibêje ez ketime ber bextê te. Wê şevê şûndatir ez najîm, ez mirî me. Xwîna min ji te helal e, ev jî kefenê min. An tu yê min bibaxşînî an jî min bikujî bila ev pizmam meytê min hildin bibin. Emerê Hiso mêrê bext. Bi wê bextê xwe sed sal şûnda rehmetê dide xwendinê. Hevhatina xwe bi destê xwe dike û bi kujerê birê xwe re li hev tê.